Kurdistanê li Zaxo ez çûme wê yanî berî nîvro bî teqrîben saet 11 nîv 12 bî ez çûme yanî bîra min ev rîdane em çûme wê dirkê Ebdulezîz Silêman wêrî bî hinde heval me wêrê qutabî Ebdulezîz gote were min şerekê çê kirî teksteka ciwan diqolî ye. Were sehkê ka ça ye? Wala min sehkê şivan û bêrîvan nav û nîşanê tu yê. Şivan e li ber pazî û ew bêrî bêrîvan eva êdî doşet şîrî doşet nîne. Û ew hîwar çê bi navbera her du kesa de. Hingê sala 72 bî wextê min ev tekste wergirtî hema li wêrê gotî pa nîvro em çîn firavînê xwîn nanê xwîn em gotî pa ez ê li vêrê mînim çunku nûke min nanê xwarî li malê ez tenê mam tu wê avahiyê de min ew peyfînan derê ew tekst û îbda çêbî wîlade yanî halet wîlade çêbî ku ev awaze derçû yanî jê derket. Min awaz kir piştî du saeta sê saeta hevalên me hatin kek Ebdulezîz û hevalê dîtirê hatin min gotî wala ew filan kes min gotî ev awaze min çê kir. Wala gulê bî gotî gelek can e yanî tiştekî gelek layîq û ciwan e. Hevalê me yê dîtirê evê mutezewiq ewan jî sehkê can e. Ew stran bî wek nimûnek di wextî de gelek ahenga de gelek vîstevala de ev strana henî dibî straneka serekî di wê vîstevalê de anku ahengê de ji ber çi me kirbî taplo taplo wekû operêtek operêtek temsîlî û stranî. Vica min û kesek hebî navî Heval Akreyî kurê parêzgehê parêzgerê Duhokê Heval Akreyî e. Ew hingî biçîk bî dengê wî gelek xweş bî dengê afretî bî yanî barîk bî zirav bî. Min û wî pişt kewalîsa digot du kesa li ser depê şanoyê temsîl dikir. Ew du kes hatine gorîn. Carekê Ebdullah Zêrîn Xwedê jê razî digel hevalekî me Remezan Yûsif birayê Eyas Yûsif ser depê şanoyê ewan temsîl dikir û me li pişt kewalîsa ev strana digot. Îca ev strana henê hate bîra min wextê min Gulbihar dîtî. Min got Xwedê ev e wextê wê hat ku afretek gel me bêjiten û em diristî em tomar bikîn û bi te stran. Wala min şinî kir tearuf gel Gulbiharê kir û dît ew ê îmkaniyatêt min dîtin ku ev strana min gotîn û hemîş awazêt min û ez gencek biçîk he ev cextê ew ê îmkaniyatêt min dîtin şiyanêt min dîtin gotî bila ez ê bêjim bila Gulbihar yanî gelek zîrek bî bo wergirtina awazê. Her çende tekst dixwend û digot bes awaz ji ber kir tu wê stûdyoyê de. Di xîlalî nîv saetê de ew nîv saet bêhnvedan bî bo tîpê ku biçine kafteryekê rînexwarê û her îzaê bi xwe de yanî îzaa û televîzyona Bexda. Û em mayîm tenê ez û Gulbihar wala min pê da ji ber kirin ji ber kir. Piştî muzîkjen hatîn û mixric hat filan bêvan hat me dest havêt ku em tomar bikîn. Me tomar kir bi diristî û bi ciwanî û dengê Gulbiharê bi rastî rewneqekî ciwan da evê stranê û ew stran bî nimûne tu wextî da ku du qolî bête gotin. Hingê Tehsîn Taha jî du qolî hebîn, Bişar jî hebîn bes Tiştê cawaz me li ser depê şanûyê temsîl kir wek berî nûke min got bes evê dîtir hatine gotin îzgeyê de feqet ke deng. Ca ew stran pitir bî ca straneka serekî devera me de ku her ahengekî her vîstevalekî ew stran hate gotin. Malê Şirînê tu keçakê tu zeriya kişmalê Delalal ber dilekê berî tu bo min bêje Delalal ber dilekê berî tu bo min bêje. Ez im bêrî dil te bîne Xemla min bisk û kezîne Aşiqana wererîne Bazî hêle necemîne Aşiqana wererîne Bazî hêle necemîne. Strana Şivan û Bêrî bi rastî hingê bizava me û çalakiyêt me yê hunerî ne bes tenê stran bîn û aheng bîn. Me şiya em wê strana wî ya nav û deng û Şivan û Bêrî em bikîne weke operêtek kiç û kirp tê de beşdar bin û hate pêşkêşkirin bi xweşhalî ve li parêzgeha Duhokê û xelkekê gelek hatine pêş ve wî wextî û xweşhaliya xwe derbirî. Çunkî tiştekî nîbî bi rastî her çendek çunkî peymangehê hunerê ciwan li dev me nebîn tenê li Bexda hebîn wî serdemî ez dibêjim li Sileymanî hebî. Bes wekû parêzgeha me ya Duhokê em bê behr bîn ji hunermendêt akadîmî. Her wesa ew peymangehe nebîn ku xelkek bişêtin çi şêwekar, çi şanovan, çi muzîkjen an stranbêj bişêtin xwe pêş bêxitin. Ber vê çendê ser şiyanêt me û her wesa ê ketiya qutabiyan û lawan wî serdemê harîkar bîn û piştevan bîn. Belê hunermend mamosta Semîr Zaxoyî ê ki şiwan bî ku evê ku berhem çêdikirin bo me û wî serdemî wekû diqoliyek Kiç û kur bi rastî tiştekî yekcar deng veda û cemarekî mezin bi xwe vegirt. Tu bêyî mesela şivan û bêrî me li keltorê me yê Kurdistanê me daîma me şivan û bêrîvanê heyî. Li ber pazî meselen şivan dê çit ber pazî dê bêrîvan çit pazî do şit. Gelek car di wan zirofa de evîndarî çêdibin. Evîndarî çiko berê nûke wextê em li ser gunda û li ser ladê gunda filan evîndarî jin û zelam pêk veşin şolî yanî li nav bîstanî an li ber pazî gelek cat wa mewzûayê di wasa de evîndarî çêdibin. Şa mamosta Semîr Zaxoyî li wê stranê meselen ev ji peyvê mamosta Ebdulezîz Silêmanî ne ji awaza wî ye li sala 72 ez dibêjim ev e tomar kir. Muhîm ev strana tu wê wextê de bî ser devê alemê şivan û bêrîvan şivan û bêrîvan wek tarîxek e wek keltorek kurdî ye. Yanî heger em hingê net azadiyê jî daban wextê me got strana şivan û bêrîvan Kurdistanê kitab pêş çavê me. Gundewarê me dihatin pêş çavê me, çol û çolistanê me dihatin pêş çavê me. Yanî eya ji min ve ev strana xizmeta gelê Kurdê kirî wekû tarîx, wekû mêjû. Me gelek sihbet li ser şivan û bêrîvanê dan. Ev e jî şivan û bêrîvan êk ji keltorê tirasê stranê yanî miletê Kurd e. Yanî me hingê em biçîk bîn, me li Êzgê Kurdî li Bexda gulê dibî wextê mamosta Semîr û gel Gulbiharê ev strana bêrî Bêrîvan û şivan bêriyê tu kiça kê tu delala kî ji malê me gelek bîr hatine girtin. Xwe ez êk ji qutabiyê mamosta Semîr zaxim yanî berhemê Seyda Semîr di wextê de min derx kirbî. Yanî ez xwe mutesirê yanî medresa qutabxana Semîr zaxî me. Çiku me me hende qutabxane li devera Behdîna hebîn. Êk ji wan mamostaya mezin Tehsîn Taha, Bişar Zaxoyî, Semîr Zaxoyî ev qutabxane bîn. Yê di ewilê ez behsê salê heftiya û şêsta dikim. Piştîngê mamosta Erdewan hat rehmetî û Eyaz hat û filan hat. Ema medrese qutabxana Seyda Semîr ez êk ji derçûyê wê wê qutabxanê me. Me yadgarî gel hemî dengê dixweş hene. Taybet mamosta Semîr Zaxoyî. Stranê duê hemî serê me dane û ji bîra me naçin û heke ew denge neban û ew stran neban noke em ne stranbêj bîn û me neşiya em stranê bêjin. Me gelek yadgarî digel dengê Semîr Zaxoyî hene. Strana Şivan û tu bêrî, strana Ez im nazdara vî warî. Strana di qolê wa gel rehmetiya Gul Biharê gotî Seydayê Semîrî. Hingê tu wî wextî de îda Bexda û bê kompûter û bê çi tişt û bê program û zindî gotî live gel grûpî û ew tiştekî ne bi sehl e, tiştekî yanî ne ji feraxekê hatiye. Di def min tiştekî ezîm e ew strana Ez şivan û tu bêrî û hemî ew stranê twanayê dikevin. Çica namirin herdem dilê me de sax in. Stranekî rastî gelek yanî bi qîmet e û çica namirit û. Û strana xweş jî guraniya xweş bit. Çi zeman bonîne û çi mekan bonîne û çi sinor bonîne. Strana xweş, peyv û awaz û deng xweş bit, her dem xweş e ew strana, ti cara kevin nabit. Sala 72 yê min got ev strana hat ser dinyayê û belav bî teb'en li ahenga me digot wek taploh me pêşkêş dikir û hingî tomargeha Babê Mêvanê hebî. Ewî dewrek baş hebî di vê çendê de ku kasêtek bo min tomar kir. Ji ewî da min recorder da min got em tu here tomar ke tu zîrekî tu zanî dê ça tomar kî. Min gotê temam. Esas em recorder evê Philips evê tenê kusa. Min îna tu ya reb ez ê ça tomar kim. Min divêt î ku tê de hebit. Î ku sada û pak pak bit yanî dengekî pak û ciwan. Hesabê hizrek min kir me tanker hebî tankera avê. Tankî yani enefî pêve me li sit xweş tîşt. Hingê mexsele ew nebîn yanî ew tankî min av rişt min yanî vale kir xalî kir û ew min pak kir xaliyekê. Rekord rekorder min kire di binê tankî de û min serê xwe wisa deyna ber û ûd û me tomar min tomar kir. Cengê min stran hemî ji ber bîn teqrîben 10 stran tu wextê min tomar kir wê rêkê yanî wê şêwazê. Wala min înat min gotê babê mêvanê ve kerim keve kasêt. Wextê lê dayî sektê îkûyê tê de îkû. Ez gotî te çawa tomar kir? Min gotî hema min tomar kir. Wisa. Min bo got yanî çawa min tomar kir. Kenî yanî rêkeka ew kasêt hate tomarkirin û xelkê wergirt û kirîn û ji Zaxo derket. Yanî çû mesela bo Duhokê, Akirê, bo Hewlê, Amêdiyê. Xelkê me dikirîn ew kasêt. Ez hatime niyasîn wek Yanî ne tenê li Zaxo, li devera Behdînan ez hatina niyasîn bi diristî û heta li Hewlêrê jî tomargeha Ebdulletîf nizam maye nûke nemaye nizanim. Tomargeha Ebdulletîf nêzîk qel'ê bî kelatê kela Hewlêrê. Ew jî ew xwe birin û ez dibêjim min bi wî jî tomar kirin hinek tişt, hinek kasêt. Yanî ez wek dibêjin iqlîmetê çekê derçûm e û elhemdulillah baş bûye Satmen Yasîn. Rastî gelek zehmet bû tû wexta jinik stranê bêjit yanî hunermenda nemir Gulbiharê xwe kir tezhîye yanî gelek tezhîye bi jiyana xwe jî da yanî dayê min heya jiyana wê xêzanî jêk vekirin bî yanî mewzû çi bî çik û kiça kurd bî xwe kir fîdayîya stranan kurdî yanî ew rojek sext bî. Heta piya wî stranê digotin da bêjin wela ev e kiça xwe nedin vê ve ev e stranbêj e ev e filan e. Elhemdullah ev rûke wela hatî em ê kiça kurd dibînin ser şaşê gelek gelek wekî dibêjin azadane wê tê stranê mil milê zelamî dibêjin an berîn weke zelamî peyva kiçikê digot meselen strane meselen mamosta Semîrê gotê ez im nazdara vî warî. Yê di wextê de meselen heke kiç heba da kiç bêjit ez im nazdara vî warî. Weya na ye? E. Yanî zelamî piya û zelamî dewrêk jinê jî stande bi stranê. Me hebîn wek gulbihar kêm bî her. Meselen.